Te ji xwe bê ji bo kes tu carî te ji rê nebê Dilber rindê te ji xwe bê ji bo kes tu carî te ji rê nebê Gelaş li gundê me hene Tev dijminê min û te ne Gelaş li gundê me hene Tev dijminê min û te ne Navên miradê me bibe Navên miradê me bibe Navên miradê me bibe. Çima dikin gazin em hevdu dixwazin bi şev em ranazin ta fecera sibê Çima dikin gazin em hevdu dixwazin bi şev em ranazin ta fecera sibê Gelaj li gundê me hene Tev dijminê min û te ne Gelaj li gundê me hene Tev dijminê min û te ne Navê miradê me bibe Navê miradê me bibe Navê miradê me bibe. Em hev bînin wê çikin, em xort û keçikin, lê go me hev dû bikin, wildînê çi bibê. Me hev bînin wê çikin, em xort û keçikin, lê go me hev dû bikin, wildînê çi bibê. Gelaj li gundê me hene, gelaj li gundê me hene, tev dijminê min û te ne. Gelaj li gundê me hene, tev dijminê min û te ne. Navê miradê me bibe, navê miradê me bibe, navê miradê me bibe. Dilberan bedewe birînê dil bikewe û li kêfa xelkê newe bera weke me bê. Dilberan bedewe birînê dil bikewe û li kêfa xelkê newe bera weke me bê. Gelaj li gundê me hene tev dijminê min û te ne. Gelaj li gundê me hene. Tev dijminê min û te ne. Navê miradê me bibe navê miradê me bibin û navên miradê me bibin. Dem baş, roj baş, êvar xweş, êvar baş, silavê Xwedê ro bim. Ez benî ev strana ha jî navê na Dilber Rindê. Dilber Rindê ser vîranîna rehmetî Seîd Yûsif. Ez hêvîdar im dilê we be û di gelkê mesiya jî û xelata jî him tembûrê him deng him gotina him bi edayê jî. Hûn ji min qebûl bikin vî rengî spas gelek spas. Ez çi karê min jor bêjim? Tişkî heta min dixwazim besît e cidden gelek hesan e û heta min dixwazê jî pêwîst e muhim e yanî. Yanî meriv tişkî neke wilo xêrê meriv çêdibin. Pêxember min tim û dem gotin yanî zikir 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 zikir. Meriv zikrê Xwedê bike. Bes em dibêjin wek wek botê ya botê çi qasî digot yani digot xeyr zikrî qiraatul Quran yani zikrê tev çêtir ew mirov xwendina Quranê kitêba pîroz Quran. Îca min er Pêxember aleyhissalatu vesselam gumana ma tekîd nekirin besî ma wê ji ku bînin yani. Gona Pêxember wê wa gotina ji ku bînin. Va ehkama. Wîna jî gelek yanî ew çawa dibêjim min û mer gotiye û ew kir yanî em yanî pisnê wê daye û û dibêjin yanî ji mer dibêjin wek dibêjin bikin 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 dibê Quranê bixwînin Quranê bixwînin dibêjin min ewlo jî dibêjin dibê ênê dibê çi yanî her herfek herfek ji Quranê bi hesenet kê hesen her herfek wê ji bi xêr kê îca dibêjin innenî la aqulu elif lam mîm Herf ve innema elif herf, lam herf, mîm herf. Yani elif û lam mîm ev ne herfek e. Elif xwe herfek û lam herfek û mîm herfek. Bes tiştek heye mesela erê her herfek hesenatek e bes wal hesenatu fi fi aşreti emsaliha her her xêrek jî bi deh xêra ya. İca ser internet mero dibîne wallah nehejmartî. Mesela suretek wek a el kewther yani. Yanî gelek kurt ew sureta han jî û dîsî jî wextê ku dibêjin meriv herfê dibêj min min nehejmartî bi ser enternet dibêjin ha dibê 42 herfê wê hene. Fe 42 herfa yanî 42 hesene te çê hesene de xêrê te çê dibin. Ê 42 duwa jî tê derbê deha bike. Yanî bes qîrata qîraeta a Kewser tenê sureta Kewser tenê 420 xêrê meriv çê dibin hesenat yani. Besî ji eva han jî eva han ez bêjim ev jî xweş e hevdu girêdayî ne ha wele û babet hebkî cuda dibe. Dibê Quran giş yanî taban rîwayet pir in ha bes encamê netîce giş ew in nefsa netîceyê. Dibê Quran manewî ye ha. Ne meselen Quran ê bixwaze eczayê wê her nizam çiqas cüz hen vir dê. Suretê wê gelek in jî ayetê wê pir in. Bes ew yanî mewdû'ê wîna, babetê wîna ser çi rewşê deyn dikin. Quran giş yanî ulema giş mufesirîna giş dibêjin yanî meriv kare Quranê perçe bike ser sê sê perçe, sê qisma. Ê ji hinek jî yek ji wa qisma yanî sifatê Xwedê ê ulyan ê gewran yanî ê pir bilind e. Sifatê ê Xwedê ê ulyan yek ev yek a. Û ê dijî ehkam şer'î Yani vê tiştî bik, vê tiştî nek. Eva ya helal e, eva ya heram e. Eva ya ji kebaîra tê hesib. Mesela yani ev ehkam şer'î in. Û ê dî jî ji hinek wilo dibêjin ha. Hinek wilo dibêjin tecarib el umem el ghabira ew el madi yani. Yani xibreta û tecrübê qewm gelê ê ku derbas bûye ê ê ê ê ê çawa dibê ê ê berê yani. Ê berê. Ê paşarokê ya. Bes hinek jî dibêjin çîrok a. Yani dêvla bêjin tecarib el umem el madiye hinek jî dibêjin yani qisas çîrok yani. Yani çi rengî meselen ev. Van mileta yanî ê ku pêxember dikuştin, ê ku ew derewîn derdixistin û xwestin wextê bi taybetî wextê pirtûkê ê pîroz ê Xwedayê gewre dadiketin çi zibûr bi çi tam mirov ew bêje çi Tewrat bi çi Încîl bi çi zibûr bi çi çi Quran bi. Ew wextê ku daketin yanî ew gelana Pêxemberê xwe derewîn derdixistin û hinek dikuştin jî û ji Xwedê Teala çawa ewana yanî wek dibêjin çawa ew muaqebe kirin, çawa li wa xist ê qewm Lût meselen û ê ê Firewn û her wekî din ez nakim dirêj be. Ba min çima ev çîrokan anî? Ji bo ku ez tişkî muhim ji war bêm, muhim pêwîst. Îca dibê sureta Qul huwallahu ehed al îxlas jê re dibêjin. Ew ya meriv tenê bixwîne, carkê tenê tu bixwîne wek got te yek sisiya perçak sisiya ê Quranê te xwend. Nemen ha got yanî Quran Quran yanî dibêjin sê sifat sifata ê sifatê pesnê Xwedê ê gewre ê bilind û ehkam şer'iyê û û ew çîrokên miletên berê. Ê bes hinek jê dibêjin yanî wextê dibêjin ya ser internet wa dibêjin dibêjin filan kes wextê pêxember di sahabîna digot mesela di rojê de hezar carî Suret el-Îxlas dixwendin qul huwallahu ehad hezar carî. Di min e mesela carkê tenê tu bixwînî wek sulsê Quranê tu dixwînî. Fe ê min mesela niha ez şexsiyen nebin wek me heşî we ê me ez tembel im yanî. Bes ez înê di meselen ez sed derbî dixwim. Ez zikrê qul huwallahu ehad sed derbî dibêjim hîna. Yani zelal ha meselen qul huwallahu ehad wek we derkê xwend we got yek sisya ji pirçak sê pirçê Quranê we xwendin. Ez ser vê yekê û bi xêr û xweşî dihênim û Xwedê we gişa û me jî hîdayet bike ya Rabbî. Bimîne di xêr û xweşiyê de amanetê Xwedê heta carekî din silav û rêz xatirê we.